5 sal ser revandina endamekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji aliyê çekdarên PYDê li taxeke Helebê re derbas dibin û ta niha danpêdan ji PYDê derbarê girtina wî de nehatiye der. Di dehê meha nihan sala 2013an grûpeke ji çekdarên PYDê Ehmed Sîdo endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li taxa Şêx Meqsûda Helebê li pêş mala wî revandin û berev ciheke nediyar birin û ta niha tu nûçe derbarê jiyana wî de derneketiye. Tevî hewlên berdewam ji malbata Ehmed Sîdo ji bo diyarkirina çarenivîsa wî lê ta niha piştî derbasbûna 5 salan ser revandina Sîdo tu agahî li ser wî tune ne. Eger hîn di jiyanê de maye yan hatiye terorkirin. Ehmed Sîdo xelkê gundê Husê yê navçeya Mabata ya Efrînê ye û nişteciyê taxa Şêx Meqsûda Helebî bû. Beriya ku çar partî sala 2014an bibin yek ew wek endamê Partiya Azadî li Sûriyê bû. Beriya du rojan roja girtiyên Sûriyê bû ku ji destpêka şoreşa Sûriyê û ta roja weke îro bi hezaran ji welatiyên Sûriyê ji Ereb û Kurdan di zîndanên rejîma Sûriyê, PYD, DAIŞ, Eniya El-Nusra û grûpên opozisyonê de hene û piraniya wan di zîndanên Sûriyê de ne ku beriya niha 1000 navên girtiyan yên di bin îşkenceyê de hatibûn terorkirin bihate belavkirin û tevî wê yekê bi sedan di zîndanên PYD û rejîmê de bê çarenivîs in wek serkirde û endamên PDKSê. Ku di 24 meha dehan sala 2012an endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê Behzad Dursun ji aliyê PYD ve hate revandin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Her wiha parêzer Îdrîs Elo ku di 8 meha 11an sala 2013an ji aliyê PYD ve li taxa Eşrefiyê ya Efrînê hatibû revandin. Serbarî Mihemed Sîdo ku di 5 meha 11an sala 2013an hatiye revandin. Her wiha Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya PDKSê ku di 12 meha 7an sala 2017an hatibû revandin û bi dehan ji girtiyan tu zanyarî li ser wan tune ne. Û danpêdanek fermî ji PYD derbarê girtiyên navborî derneketiye.